لەسەر مهراوە ئەڤینێ مخۆند سوورەتێ یاسینێ دناوبەرە یا ئوسینێ دیسە دەربوونکانیە ڤینێ کەسکال سەر سەرا بوهار بوو و ئالا شێخ یا پێکئانینێ دەست ji سەر کابێ نەڕابوو ئەس چوم تەوافا بیرئانینێ هەدوو کێلێ vê mihravê qezayî û belan dimirînê deş qezayî û belan berda wermehcera vê xatûnê serê wan di zikê hevda şêxê min geha Medînê bêlûta feqhan li zêwê ayeta berqê dixwînê û xumxuma min bêrîvana û zing zinga zengilêjînê aleya mihravê hûçkin her du dest li baweşînê Sofiyên berg û rîspî li bejna xeftan vetînê xemil berbayê dilîzê şêx siwar bû li mehînê û Fatim Gula li tehtika û sed maşella li vê narînê dîmena vanamê kevin ya nexweşê li nav nivînê hestê jariyê lê pir bûn çûm ser mihrava nerînê çi karê me bi çavan heya ku hişyar xewnê te nebînê kar bi hest û dil min nîna ger nebin derya evînê sing valaya mihrav ka sara hedû kêl nayên çinînê û dil pûşiya li newalê were bikeva vê hêlînê bêdengî ez zinzana mem were dîlber were zînê refqet şeva vê mihravê ترس و بهورiyê pêtînê li xwe werdim tülm û cibba û bang bi tekbîra ayînê şêxê min heyf û mixabin ku her kes yasînê dixwînê